Êvar baş bînerên hêja xweştivî, bînerên Badînan Sat. Xweşhalîn careka dî ku dê êvara Badînan Evrûke jî hête pêşkêşkirin û dê bîte temamiya xelekên rojên borî. Bo xizmetkirina heweyên zor berêz Evrûke çalakvana di biyavê jinan de çalakvana zor hêja ser astê parêzgeha Dihûkê û Herêma Kurdistanê viyan mayî mêvana êvara Badînan e. Babetê me Evrûke anehiya Xwedê dê girêdayî bîtin bi Roja Cîhaniya Jinan ve. Em dê pisyar keyn boçî Roja Cîhaniya Jinan? Heker me gotî Roja Cîhaniya Jinan, erê em id Evrûke de çi bo jinê bikeyn? Sibahî de başe çi bo bikeyn? Boçûna te Evrûke bo jinê heye, vêt sibahî jî wekî ya Evrû yan jî ne? Vê tu li vêrê bi rawestî Evrûke qedr û qîmet û hejêkirin û hemî tebît Sibahî ber û vajiyekê bi kar bînîn. Dê behsê hindê keyn jin bo çi ya mafxariye yan jî erê ya mafxariye yan ne. Jinê mafê xwe ji kê divêt. Dê behsê wê çendê jî keyn ka cudahiya jina vê gavê digel jina berî nûke filan kes zalam e jî navê dayikê gazî dikirê. Boçî vê gavê ew nema? Jinên hingî çi cudatir bûn ji jinên vê gavê ku êk jî nemaye evrûke bijnê filan kurê filan jinê îlla navê babê. Ew jinên hingî çi cudahî di gel de hebû ku bi navê jinê navê deykê gazî dikire vî zerre zelamê xwe sayê mezin û berkeftî. Ev pisyare dê digel te hêne giftûgûkirin, lê bîner jî şên pişikdar bin digel me heger pirsiyarek hebû. Viyan xan tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava evrû bo êvara Badînan. Gelek gelek spas sax bî. Zor zor spas. Wekî me gotî roja cîhaniya jinê ya jinan em çawa tê digehîn? Yanî em tê digehîn ku evrûke em gelek qedrî bideyne hewa û rêzê li hewa bigirîn û çi kara nekin û nazik û nazdar bêne serederî kirin. Sibahî ew bû çûne çi lê bêt, bedil bibît, wekî xwe bît, nîvek bedil bibît, nîvek mînît, çi lê bêt? Gelek spas canê min. Gelek mixabin vî serdemî de hêşta ev sihbete heyîn. Zor cane. Viya ba em gehişt bayne. Gelek mixabin. Tiştên bilindtir. Yet ku xebat kirî ku ev roje înaye pêş ku heştî adarê bûye taybet helbet gelek sal pê ve çûn. Ji ne ji wê roja ewan jina xebat kir an jî hindek jin bûne qurbanî û ne ji wê roja ku hindeka pêşniyar kir ku eva he xebatek pîroz bû û ne ji wê roja ku hindeka dest pê kirî ew roje gelek sal borîn heta bûye taybet. Ew ê wet kir, ev xebate dikir, sal diborîn û heta ku ev roje he ji bîr nedikir û hezkirinî ken û hezkirina vekî lê danin, ewan qet bawer nedikir dê wextek hêt 2017 hêşta dê di bernameyê televîzyonî de ev sihbete hête kirin. Rûniştinê tu wekî vê rûniştinê. Ewan bawer nedikir û me jî bawer nedikir wextê em genc bûn me xebat kir bo azadiyê. Wextê ez li gundî bûm û me seretayî xandî xilas kirî bo navincî em hatîne Dihûkê. Wextê em çûyne dibistana birayetî an navinciya birayetî min şê bêjît me hîç hest nedikir ku cudahiyeke heyt navbeyna me û kurka da. Gelek dewe dewam dikirin. Me dewam gelek dikir, me gelek şanû dikirin, şanûgerî dikirin, me gelek stran digotin, me gelek tapkanê dikir, me gelek berxwedan dikir bo azadiyê. Me hîngê bawer nedikir ku dê hinde sal çin û dîsa em dê rênîn vê sohbetê keyn. Dê bêjîn aya jin, aya mafê jinê. Na, hîngê em nûke pêşketîtir bûn çunku wextê me xebat dikir, tu wî demê me gencatiyê li vî bajarê Dihûkê me bo azadiyê dikir. Me nedigot jin an mêr. Hîn jî di gel de bûn wê xebatê yanî jin jî di gel de hebû? Helbet. Di xebatê de. Helbet jin em em ma xebat çi ye? Xebat gele rengê di xebatê de heye. Bîtin gelekî ji me hizir bikin xebat ew e tu tenê filan kesî ji cihê wî la dey ew xebat ew ya dî ne. An jî tu vengekî her kirî. Belê belê. Na. Xebata me dikir xebateke hunerî bû û ya kurdewarî bû û ya civakî bû û ya rewşenbîrî bû. Xebateke netewî bû. Ya ku di serê me de Kurdistan bû, azadî bû. Me nedigotî ev e kiç an ev e kur e. Xwe li gundê min û gund dewrûberêt me wextê ku em çûne dibistanê û me çi ciyawazî navbeyna min û birayê min nebû. Nebû. Yanî em piya ji gundê me çûyne nahiyeka Nîmasê bi hîtaf û wêneyên Kurdistanî û bû Newrozê, bû yazdeh Adarê. Milê me pêk vebû. Wekî çawa di jiyana normal ya kurdewariyê de milê jin û mêra pêk ve di hemî kad û xebata de wekî daweta reşbelek, govenda reşbelek çawa feqîr dewlemendê gundî destê yek û du digirin û jin û mêr destê yek û du digirin û pêk ve wextê wê stranê dibêjin hemî hest in, hemî çîrok in, hemî evîn e, hemî wesf in, hemî ciwanî ye. Em di vê civakê de yê dirabûyîn sed heyf û mixabin. Ku egerên wê helbet diyar in ka çi ne, ku ev rûkeş nîka em ê dirine xalê behsê ji mafê Erê. Baş, Viyan Xan yanî kê we kir ku heta 2017 jî em şinî em dibarkî ya ji min ve ve boçûna min e em şiniyê li xala êkê digerîn bo vî babetî yanî rastî em ê li xala êkê digerîn ku em çawa dest bikin bibît gelek birader bêjine min wisanî ne û em li xala êkê nagerîn bes Hindek kiryar, em bêjîn şahidê tu wê çendê ne ku em ê li xala êkê digerîn herê boçî jinê mafînan heta dîmayê. Jin lawaz bûye di vî biyavî de ku xizmeta xwe biket yan jî zelam em bêjîn zal bûye li ser jinê ku nehêlî di jin hendî hey zêdetir serê xwe bilind neket. Ez bi xwe çi car digel hindê nînim. Wextê pisyarek tê te kirin dibêjî din erê xetayê jinê ne anî di zelamê ne. Erê kê li rê li kê girte. Ez tiştekî hizir dikim. Belê. Eh, yani boçûna min e, belkî ez ê xelet bim. Zor can e. Boçûna min ez dibêjim ew jiyana xwezayî, ew normal ê wek em mirov wek beşekî ji vê xwezayê, wekî hemî dar û hemî ber û dar û av û hewa û roj û heyv û stêr û em mirov beşekî ji vê xwezayê. Di jiyana normal ya ku di kurdewariyê de heye û gelek ciwan xweza ye, dikevine di nav xwezayê de, êk û du tekmîle dikin, temamiya êk û du, pêşkeftin nebû hêrişkirin. Bes eva dî, eva bûye egerê, ev ê em jê dibêjîn ku cudahî hebît, ku kûletî hebît, ku bindestî hebît, ku jinê bitirsînin, mêrî jî bitirsînin. Ew mêrê tirsinokî nebît, jinê natirsînît. Ew bi xwe ditirsît, lewma jinê ditirsînît. Mamostayê tirsinok e, lew qutabî ditirsînît. Dayîbavê tirsinok in. Mirovê tirsinok e mirova ditirsînît. Divêt hemî wekî wî bin. Ewên tundrew şoreş kir bo tundrewiyê. Plan danan, bernamerêjî kirin. Êne jiyana xwezayî ya me em dê behsê xwe kên Kurdistanê. û di gundekî de an jî di bajarekê wekî Duhokê wextê yê biçîk, jiyaneke xwezayî bi rê ve dibir. Di çandinê de, di pêşkeftinên xwe yên hêdî hêdî de, di balansekî mîzanekê di navbeyna jin û mêr, navbeyna civakê, navbeyna tîxên cuda cuda yên civakê de. Ewên ku hezkirî vê civakê kûle bikin, vê civakê bişkênin da ku ser zal bibin, ewan plan hebû. Ewan kar kir, ewan xebat kir. Lewa hate vê derê eva. Bes kesê biyanî nebû yanî kî biyanî di nav me de bû ku vê civakî em bêjîn kuêle biket, civakî nezan biket. Axir kî bû ev bi serê me în? Heker ez bêjim me te her ez û tu bûyîn yan her ber sû deselat û heta dîmayê ne bi mixabinî ve ye ev e yanî ku heta vê gavê em bi xwe we bikeyn ku civakî kuêle bikeyn. Boçî kî mifadar e ji vê çendê yanî? Ez ez dibêjim Eger tu berê xwe dayê dîrokê, hemî mileta evet ser re derbas bûye. Belê. Eger dijmin hebît yan xweş nîne mirov bêjît peyva dijmin helbet vêt hemî hewldanê bikîn ku dijmin nemînît. Em mirov hemî pên pey ve bijîn. Her êk rêzê li xwe û yê beramberî xwe jî bigrî. Ema yê hey mixabin. Wextê ku dagîrker hebît ev mesele mesela deselat e. Ev mesele mesela diyarkirina ezalata ye. Eger eger em berê xwe deyne kevin kevin, dema şinîka malbat çêbûn, çawa çêbûn? Li dîv dîroka ku me xwendiye, li dîv zanistê, dibêjin ku jin ê cihek ew erkê mêrî ye, cih bû dabîn dikir, ka şikeft e, ka çi ye? Ji ber ku dayik e. Divêt ew biçikê dixwe biparêzît û ew zalam biçît xwarinê bi wan peyda kit û wan biparêzît. Ji ji dehba ji ewa. Hêdî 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 qebîle çêbûn. Wextê qebîle çêdibin ê tirsês ê ku di de hêriş kirine ê ku du. Yanî di di exlaqê mirovan de. Ev mesela şerê deselatê ye hey. Ev mesela hevrikiyê. Hevrikî di nav xwezayê de tiştekê normal e, yê xwezayî ye. Wextê hevrikî dibîte tundûtîjî ne ya normal e. Kengî têtin eger hezaran sal bûrîn ser vê mesela em jê dibêjîn, êdî bihêt Kurdistanek ku dilê hin şerê cîhanî çêbûn, ku dilê hindeka biçî tê bihên vê dirê wellahî geleka baş e. Hema bi çar werzên xwe û xêr û bêr e. Okey em çi bikên em ê miletê wê tûle bikeyn. Kî dê harîkar bîtin? Deselat. Kî ye deselat? Avêtin wî axay, wî wî begî, wî şêxî, wî deselatî, wî dewlemendî bişên bikene kûleyên xwe. Da bişên bi cehaletê weke jehrekê bêxine di nav civakê de. Ev e tebîî ne ha ev tiştek normal in yanî li hemî erdayê diqewimîn ne bes nav kurda de. Ev mesela salan borîn hezaran sal ne sedan sal hezaran sal borîn ev mesela wergirtina deselatê ku ez bi hêztir bim gelek gelek şerêt mezin çêbûn nav cîhanê de. Em dihêne ser mesela jinê ne tenê li Kurdistanê li hemî cîhanê nav gelek civaka de. Çimku jin stîna civakê ye, çimku dayîk e. Zarbê xwe li jinê da. Ji ber ku te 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 kînekê hey. Heke te divêt ew kîn bikevî dê stînkê kirmî key. Ya es ya serekî. Yê stîn in. Ew stînê ber civakê. Ew e xwe ragirtî, ew dayîk e, ew perwerdkar e. Ew e ku mirova perwerde diketin. Her û her min a gotî û dê her bêjim ji jineka kûle û tirsinok nabin rêveberên azad. Nabin. Bila nêr bin. Êdî ji ber hindê ew hewldanên dagîrkerî wextê têne kirin ser mileta ku li gele mileta, ne tenê kurda, ji jinê dest pê kir. Ka jinê bike tirsinok, bike kûle, reşpûşke, bitirsîne, dê jê bin yê çawa? Dê jê bin ebd û ew ê dê te. Kuleyên te. Te çê kirî, te yê wisa divên û zal bû ser tebîî dê. Ji jinkê dest pê kir û ji ber hindê jî barê jinê gelek gelek giran e. Yanî em jin eger bû nimûne di nav kurdewariyê de, naveka me de her dem şoreşa azadiyê me ya hey. Bapîrê me de her ew şoreş hebû, her ew strane hebû, her ew berxwedane hebû û nûke jî ya hey û ya berdewam e. Êdî eger em Wextê ku bêjîn jin û mêr pêk ve mil bi milê êk pêk ve xebata xwe bikin, helbet wê gavê serkeftin sedased e. Zor can e. Em dê vê peywendî wergirîn, hevalek ser hêlê ye paş dê timamiyê deyne pirsiyarên xwe. Kak Barzan êvar baş. Êvaret baş kak Bulbul can. Ser çavêd min fermo bira. Pêş hemû şitêk min destxweşiya te were ciwane tê dekem. Zor zor spas bira. Pêşî bisme ser tewerekeş hîwadarim afretanî badînan peywendî bem tewere ciwanet bikin. Bi rastî em tewere tewerekî zor giring e. Min li esla min rexnêkim lew xwişke berêzem heye. Pêş hemû şitêk cejne pîrozçî li naxî dilma cejne pîrozçî lê dekem çunke cejne pîrozçî em li dayikî xwe me kir. Boye ew wekû dayik û xwişk me cejne pîrozçî lê dekem. Bi bonê em rojewa. Min welamî tu jî nedawa. Min ezanim min weko minalek ezanim min li afetek peya bûma. Eger afet nebê piyaw bûnî nabê. Eslen afet hebûwa piyaw wucudî nebûwa ewa Îsa eleyhî selam xwa çendîn car mafî li Qur'ana afet dawa. Belam kêşeke eweya min demewê welamî cewabekey to bidatewa. Emro ke li deverî Badînana. Te gote تۆ پرسیارێکت لێ کرد وتت ئاخر ختای کێیە؟ ئەو وتی ختای وڵامەکەی تۆی نەداوە. من ئەڵێم ختای ئافرەتەکانە. من وتم ئەگەر ئافرەت نەبێت پیاو بوونی نییە، سەرۆکم نابێت. ئایا ئەو سەرۆکەکەی کە ئەمڕۆکە حوکمڕانی کوردستانی من دەکات لە ئافرەتێک نەبووە؟ لە دایک و خوشکی لە ئافرەتێکا نەبووە؟ بەڵێ. ئەو حکومەتەکەی حوکمڕانی من دەکات لە ئافرەت نەبووە؟ بەڵێ. بۆچی ئەو زاڵە، بۆچی ئافرەتی بادینان ئەچەوسێنتەوە بە تایبەت بادینانە؟ بۆ نموونە ئەمڕۆکە لە سلێمانیە مافێک هەیە. ئا ئێمە جیاوازی لەم بەینایە بکەین لە سلێمانیە ئافرەت ئەبینین ئەو خۆپیشاندانی 2009 سەرکێشیان ئافرەت بوو یانی بۆ نمونە یانی باشە بۆچی ئافرەت لەسەر خۆیان بە جواب نایە لە دەڤەری بادینانا هیوادارم ئەو وەڵامان بە ڕاشکاوانە بدەن چونکە وتم پێش هەموو شتێکە ئافرەت نەبێ پیاو بوونی نیە دەبێ ئافرەت قودوەی پیاوا بێت چونکە دەبێ ئافرەت قسەی یەکەما بێت لە ڕوو خوا چونکە بەحسی کردووە لە نەسی ئایەتی قورئان ئەگەر بە موسڵمانێتیا بێت ئەگەر بە ئیسلاما بێت ئەگەر بە ڕەوشتا بێت ئەگەر بە بوونی ئینسانا بێت دەبێ ئافرەت کاک بارزان بۆچوونە گەشت هەواڵێ بەڕێز بۆچوونە گەشت کاک بارزان سەر سەر و سەر چاوە ڤیان خان ژی لەزە بەرسڤاتە بدەتن ڤیان خان مە بەحسی هندی کرد کا خەتاکیە دلێتە نەبوو تە گوتی منەوێت ئەم بەحسی هندی بکەین کا خەتاکیە بێتن ئەم ساکەینێ کا خەلەل الکیرەیە خەتا خار الکیرەیە ئەم وێ چارەسەرکەین بەس. Kak Barzan tekîdê li vê pirsiyarê dike biştin bersiva te neda, bersiv negehişt ka xeta kê dike. Biştin xeta jina Badînî nîne ku rewşa wê ev e bîtin, berpirs û serkirde û hemî mirov li jin peyda nebûyne, ne heyva zikî da nebûye, ser û paqijî û şîştina wî nekiriye, boçî wê ku ne zikê mirovekê de bîtin zal bîtin ser mirovî. Ciyawaziyê jî dibînîtin ew di navbeyna Duhok û Silêmanî de bêjtin jina Badînan tapaseriya wê pitir e li parêzgeha Silêmaniyê. Ew bûçûna wî ye. Zor can. Her kesek bûçûna xwe heye. Tabî Min ye, gelek rêz jî berfirheyî got ka eger çi ne ku em mirov berew kûletiyê diçîn û tirs çi diketin û hevrikiya deselatê çi diketin û ew planê dihatîne danan, ew şoreşê dihatîne kirin, ew bernameyê dihatîne riştin ku jinê bikene kûle û kêm bikin û bitirsînin, Ev hemî wan xebata xwe kir, em mayne cih de me xwezayê xwe birêve dibir. Me wek milet çand hişk dikir, dixwar, careka dî çand hişk dikir, dixwar. Hema plan ser me hebûn, vî miletî kûle bikin. Êdî me got ka di rêya kê û kê re, ka çawa di rêya dînî re bîtin, di rêya axayî re bîtin, di rêya siyasetekê re bît, rêya grûpekî re bît, rêya çekdarak re bîtin, rêyekê re planên ser me hatîne kirin bes nuke berxwedanek gelek ciwan û mezin heye. Li çîrî heye ew berxwedane? Seranserî Kurdistana mezin. Seranserî Kurdistana mezin her çarparca berxwedana azadiyê heye, jin û mêr tê de beşdar in. Hîç ciyawaziyê nabînim navbeyna Sileymanî û Dihûkê. Em hemiyê xebata xwe dikeyn, her yekê bi rengekî, ez jineka Dihûkê me, ez bawer dikem tu min diniyasî ku rojên min betal nebûne. Em baş dizanim, em cenabê te niyasîn û hemî xelk jî cenabê te niyasin. Te behsê barê jinê kir û giraniya li ser milên jinê. Me behs kir vê gavê ku hemiyê xebatê dikin. Bes ew bargiraniye tu nabînî pitir li ser milê hindek jina li hindek êndî, li hindek devera li hindek êndî. Yanî dibîtin hindek nivistî bin û hindek ya ji wan ve hema mafê wê wisayê heyî jiyan ew e ya ew tê de. Û hindek jî ew in xebatê dikin ku da mafê wê hebît. Ferqiyeke di vêrê jî de heye yan ne? Gelek Barê normal. hindeka li hindeka girantir e. Gelek normal e. Gelek normal e. Ev tarîx û mêjûya Ewropa min a xwendî. Ev welatên Eskandanavî ka çawa azad bûn, bûne demokrat, ji kûleyan, ji hukmê dêrê. Jin li meydana dihate sotin bi hukmê qeşey û dêrê, bi hukmê dîn. Û jin çawa azad bû û demokrasiyet çawa hat û mirov çawa azad bûn çiku jin meqûl nîne jin neya azad bît û mêrê azad bît. Ez gel hindê nînim. Ew mêrê ku azadiya jinê têk det ew bi xwe pêdivî azadiyê ye. Yanî yê tirsinûk e. Me ev e got. Êdî yanî ew ew xebata ku pêwîst bû berî hizar sala hatba kirin nûkeya tête kirin. Zor can e. Nûkeya tête kirin. Pisyar ew e Viyan Xan. Bîtin heker dîwanekê bi rûyniya xarê yan gelek birader bêjne me li dîwana te da gelek Bibûre bes cara. min bersiv bersiva min bes bibûre. Belê. Te gotî ku hindek dikin hindek ne. Ew Belê. zor normal e li wê tarîxê de mirov dixînîtin ku ew mirovên xebatkirî bi tilê desta têne hejmartin. Zor. Tu nike û ne bes Kurdistanê dinyayê bigerî rêkxirawek kar dikin bi xetê doseyek gelek kar dikin yê dî ne. Ev e normal e ev e tiştek tebîî ne. Yanî meqûl nîne ku hemî pey ve bikevine di xebatê de. Yanî bi dehan jin jin li Badînayê teyîn, Bes mêrê meqûl teyîn. e wextê te wextê destkeftiyê hemî ew bin yên ew destkeftiye çêkirî. Ev e jî, ev e jî ne tenê li vêrê ye. Bawer ke ev e tenê ne li vêrê ye. Zor can. A ku em dixwazîn Merema tenê me ew azadiya bû. dirist e Zor can. û demokrasiya dirist e. Zor can. Viyan xan, wekî ku me berî vê gavê jî gotî yanî bîtin vê gavê jî li gelek dîwana bi rûyne xarê. Dê zî her behs ew jî nebît zî dê behs çî te vilayê jinê ve û behsê jinka dihê te kirin û yan mafê wê û yan filan kesî ew jinka xwe yanî jiyan hemî jiyan hemî jinkê ve tête girêdan. Boçî madem jiyan hemî bi hev ve tête girêdan li koçk û dîwana behs behsê hewe bîtin û di gelek cara jî de qedr û qîmet jî yê hewe bîtin. Şinî her ew mirove ne ku ew ê evrûke jina kurd Mafê xwe lê divît. Gelek ciha hema ew e dibîjtin vêt mafê jinê hebît. Bes wextê tête ser heqîqetê û ser diyarbûna jina vê wî geliyê dî bît hema her ew kese ya xedre lê kirî. Her ew a rêgirî lê kirî. Çi eger e ku ev halete heyn? Egerê eger behs nehête kirin yanî çi nîne, çi xebat jî nîne. Behskirin xudan xebat bil xudan xebatî tête kirin. Yanî tiştekê hey. Bi kirmancî dibêjin dara bê ber pelindar naçinê. Yanî eger xebat nebî ji bo azadiya mirovan. Ne ya jinê bi tenê. Sohbet jî nayê kirin. Ew guhorîna civakî ewa me divêtin. Ewa me divêtin ew yeksanî û ew dabeşkirina desthilatê. Eger xebatek ji bo nebît, xebat nehête kirin, behs jî nayêtin kirin nav dîwana. Lûme jî nayête ser. Xebata hey. Xebata hey û jina Kurd ça paşê Kurdistanê ya di xebatê de mil bi milê mêrê azad be. Mêrê azad. Mêrê azad. Zor car. Çimku ew mêrê ne azad dilê min dimînît pê ve. Dilê min pê disijît ji ber ku ew yet ezaba dû kesayetiya xwe de agirî da. Wextê jina wî ya zîrek bît an xwişka wî ji wî zîrektir bît kevê tu wî ve bibin. Em pêdivî azadiya wî ne ku pê şanaz û serbilind bît. Zor car. Dê va peywendiya jî wergirî. Kak Omar ez barê me. Kerem ke bira. Swêd digel me. Kak Omar fermo. Alo. Kerem ke bira. Min dê peywendiyê bikim li gel Viyanê. Tu peywendîdarî kerem ke Viyan jî digel te ye. Fermo. Ha? Kerem ke kerem ke em digel te ne. Baş e nê taxivin ma dê çi haş me hebit? Me kes naxivîtin. Ha? Kes naxivît me haş te heye dengê te wesa xweşê têt. Ê erê bes manê bê te êdî viyanê haş haş me heye. Haş te heye birayê min haş te heye kerem ke. Min min haş te heye kerem ke keko. Viyan min rêz û silavê kermê bo te heyin û supasiya te dikim bo tu hazirbîna te li vî programî. Gelek spas. Emer el gel te Swêdê bavê Kobanî. Ser serê min ser çavêd min. Serê çav neşe ti silavê derêm ji min ê teyên bo bira xwe Rifetî. Ser çavêd min fermo fermo kak Omar. Al alo. Belê fermo ser çava. Min got ser vê axiftina me te axivî. Belê. Ez xwe hemî tiştî têxime terefê zelamî ke jin maye bê bindest. Çimkî li bîra min e wextê ez talib li Ehmediye Zîrae muderisek me hebî muderisek me hebî digotinê Îsam xelkê Misrê bî. Belê ez bijim. Min haşte heye, min haşte heye. Bes pîçek dengê televîzyona xwe kêm ke kak Omer. Dengê zivrî te ve dev te dibe. Mixabin. Belê. Viyan xan hema tu digel Men ewê Keko televizyona xwe kêm ke bes telefonê hema baxive televizyonê hemiyê kêm ke. Çiku deng texîr dibît. Demê me jî yê çît. Mura bija ez hemiyê têxime ez ez hemiyê têxime terefê zelamî wextê jinik bindest dibe çikê ez ji bîr nakim ez talibî min li edadiye zîrae muderisek me hebî digotinê Îsam xelkê Misrê bî. Got, Min du xelatiyê teyn li dest we ez dibînim. Got, Êk zelam di gel jina xwe çi tesîkê biçîkê wî he nahilgirit nakite milê xwe, ew jina wî dê wan tişta jê hilgirit û biçîkî jî hilgirit. Ew êk. Got, Ya duê jî got wextê hîn diçin meselen jûrekê yan tirekê got hîn namîsa xwe dihêlin pişt xwe ne namîsa xwe dine pêşiya xwe. Fe îzen eve xelatî rast e xeber wî hemî dev zelamî ye. Zor zor spas. Spas kabê capê pêbîna viya xanimê Zor cane. Zor zor spas bû te kak Zerdeşt êvar baş. Zor spas. Zor spas dengê te Xiş xiş e dengê te. Dengê te kak Zerdeşt dengê te nageyte me gelekê bi xiş xiş e heqîqet. Kak Zerdeşt ez lêborînê dixwazim ez nizanim dengê te gelek ne ewî dî têt. Kerem ke kak Zerdeşt. Zor zor spas. Kak Ömer behsê hindê diketin bêjtin tawanbarê yekê zelam e çunku zelam Hemî tişta têl te ser milê jinê nimûneyek îna ku wextê çine bazarê di gelêk ew jî heke vê carê vê gavê di gel bijît heke bîtin gel jî neçît hemî tişta ew dînîtin û zarok jî li milê wê ye. Ya di wê wî ya bo min bûye heqîqet cihê em bêjîn serincê ku zalamê kurd namîsa xwe jinka xwe li pişt xwe têlît ew destpêkê çît. Zelamên dî yên welatên pêşkeftî wekî ku ew dibêjîtin welatên xerbî û Ewrop heta dîmayê yanî jina xwe li ber ayika xwe diben. Bîtin gelek li wêrî jî bêjin panê evî jî jina xwe bêjîn pêşkêş kir yanî kîşka dirist e xelk çi biketin. Silav û rêzê min bo hemiya hene ê ku beşdar dibin. Helbet herêkê ji me dîtinê xwe cuda ye hey. Bûçûna xwe hey. Herêkê ji me bûçûna xwe cuda ya hey. Li def min wextê nimûne êkê Misrî bînî. Kurdistan bi hezaran sala berî Misrê ye. Nimûneyê te hey. Nimûnên herî ciwan milê jinê milê mêrî ve ye di hemî kad û xebatê de di hunerî û ciwaniyê de. Heta vê gavê jî Misr û welatê dewrûberê wê derdê wê cehaleta ku wan daye me jî tê de tinalin. Em hêvîdar în ku em ji kulturê wan û ji reşpûşî û tirsandina jinê rizgar bibîn û xilas bibîn. Em biçîn qesda kurdewariya xwe ya rengawreng bikeyn ya por û destê xwe xena dikin û strana dibêjin, heyranûka dibêjin. Em qesda wê bikeyn. Ez gel hindê nînim wextê dibêjin mêrê kurd hû dikete he. Na. Ya hey e ya hey min gotî yanî planê hatîn danan, şoreşê hatîne kirin dijî vî miletî heta ku bernameyê hatîne danan heta ku cehaletê û heta jinê bişkênin. Ema lê Di kakilka kurdewariyê de jin azad e, azadiya wê ya jî ya diyar dibîtin. Çawa di van sala de delîveyê çê dibin bo jinê, çawa jina tête pêş, çawa mêrê kurd yê harîkariya jinê diket ku jin bihête pêş. Ez gel hindê nînim ku mêrê kurd yanî bi qese bihête gotin dijî mêrê kurd. Çimku bi rastî jî em gelek berî van miletê dewrûberê dixweyne mesela azadiya jinê de. Zor can e. Gelek birader belku behs dikin bêjin bira manê jinet razî ne ser eva digel tête kirin yan ser rewşa vê gavê jinet razî ne û te çi heq û neheq e tu bernama dê pêşkêş keyî yan dê vî babetî gengeşe keyî. Jinet razî ne ser eva digel tête kirin jinê boçî bersivek nîne boçî deng bilindiyek nîne ez ê nimûna devera badîna nînim min elaqe te bi çi cihên dî veyîne çinku her yek ji me behsê mala xwe dê ketin yanî heker jinet razî nebin ku li parêzgehekê wekî Dihokê belku me 200 rêveberî jî hene 10 jî belku jin nînin û jin pitirin jî zalama boçî jin razî ne li ser eva çêdibît yan jî boçî jin dema gehişte cihekê li wêrê ya pê razî ye hema her ew jî bîtin ya bes e ya lê bêdeng e heker tu nabînî pêştir keft yan dê mîn te cihên xwe de yan jî dê mînî nema li wêrê kêmatiyê de zalam berovajî ye hestket her biçît û li kêmatiyê nadet. Ez nabînim kêmasiya jinê. Cara dî jî me carekê li vêrê ew ew nîqaşa kirî. Ez nabînim kêmasiya jinê. Ez nabînim ku eger jin nebîte rêveber yanî ya şikestî. Bîte cihek ku cihê em bijîn baweriya xelkekê bît, xelkek hemî bizan wezîr bît, seroka hikûmetê bît, seroka welatê bît, rêvebereka giştî bît. Kêmasî nîne jî bes heker nebîtê ma kêmasî ye. Bila bîtê çi ferqa wê heye û eqlekê dî yê zalamekê ku bibîtê. Ne dibîtê. Bîtin gelek biyava de ew baştir jî bît heqîqet. Ew em înkar nakein ku ewa ez jê dibêjim plan hatîn danan û techîlkirina miletê vêca ji nav xwe bîtin a ji derve bît ew tiştekî dî ye. Muhîm mesele şerê deselatê ye. Wextê ku deselat kete destê mêrkî xilas dê tirsîtin ji destdana wê deselatê. Dê tirsît. Ew ew vêt em hemî pey ve dijî yek peyv bîn ew navê wê tirs e. Tirs û tirsandin. Em zarokê xwe carê netirsînîn. Ew tesîra çendîn sala ye ya li jinê hatî kirin, ya şermkirî bît, ya tirsayî bît, nî gune henê porê te derkevît fitne ye, nê nizanim dawetê bike fitne ye, nê ev e hemî ne ji kulturê kurdewarî hate no. Ev tirsandine ya ji techîlkirin û cehaletkirin û û şikandina civakê hatî. Çimku heko hez kir civakekê bişkênin, da paşî bi dilê xwe tê bixebitin dê jinê dest pê kirî. Yanî ev e gelek gelek sala plana hatiye danan heta hûlê hatî. Ne hema wisa bi sanahî ye em bêjîn şevek û rojeka de bila çi ciyawazî nebîtin. Helbet ev e çare divêtin û çare jî xebata têdikirin û ez wê bawerê me û gelek jinên dî jî û zelamên dî jî yên badîna em ê behsê badîna dikin li wê bawerê ne ku ev e ya dikevîte ser sikeyekê dirist û civakek ciwan û rengîn yê ava bîç Kurdistanê. 26 sal di azadiyê têra hindê nekirin ku em xwe ji wê em bêjîn bindestiyê xilas keyin me 26 sal dîtibên azadiya cenabê te lê dibêjîtin em bêjîn bikevîte pêş çavên me. Ew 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 tiştekî siyasî ye. Ez wekî çalakvanek kurdperwerî karê sînemayê de em hez keyin di rêya sînemayê de kulturê xwe û ciwaniya xwe nîşa bideyn. Em gelek di wan şûlê siyasî naxebitîn rastî jî çunku ez nizanim. Ez yek tişt dizanim ku. Doza kurdî dozek pîroz e. Ji ber ku dozek gelek aloz e, çarparça belav bûye, dijminê me zorê bi hêz e. Dijminê me gelekê bi hêz e ku hemî wexta wekî heta ku neşîda me ya netewî jî em ê behsê wî dikeyn. Em bên ey reqîb. Reqîb e ser serê me. Em bêt îhmal keyn wî. Em bêt êdî sirûda xwe netewî gelek xweştir çêkeyn. Hema bi Kurdistanê bêjîn, bi ciwaniya Kurdistanê bêjîn, bi xweşî û azadiyê bêjîn. Bû nimûne. Yanî tu berê xwe dê hinde zale ser me. Çimku çar parçe çar parçeye planê me gelek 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 zehmet in. Êdî ji ber hindê ew xebate tête kirin. Ev 24 sal gelek in, 25 ka 6 sal gelek in. Divêtin pitir çandina me hatiba kirin, civaka me pêş ketiba, jina me pêş ketiba. Hema hewl her kes ji me berpirsyar e. Her kes cihê xwe berpirsyar e. Ji bo ku em vê doza pîroz bibeyne pêş, her yekê yê çandinê di warê çandinê de, yê ticaretê di warê ticaretê de, ê me wekû filmsazî di riya hunerî de, ê ku azadiya jinê dixwazin û û senterên xwe yên cuda hene û civakên medenî ne di warê xwe de, ê ragihandinê ê wekî we di riya xwe de, xebat berdewam e. Dijminê me gelek bi hêz e. Hêvîdar în, hêvîdar în ku ew bişkêt û Xwedê harîkarê miletê me bî. Înşellah. Serdemê bab û wapîra da dabêjin filan kes kurê filan kesê. Navê dayika wî digot û dibîtin di gundkê de heker nîva gundî neba çiya li nîvê kêm neba ku navê dayika wî bidî veba hindî te got bayê Ehmed nimûne, Mihemed, Ebdila, kesên ednyasî bît pênc Ehmedî dijî li gundî heban. Çimku navê me her ew bûn. Îlo Ehmedê Fatê. Fatê. Yê Eyşê. Yê Besnayê heta Dîmayê. Ka ew jin e? Boçî vê gavê me xwe ji wê xelas kir? Ew jine ne di wêrek bûn ku navê we hatî, ewa jina eyalê xwe diquta ku navê we hatî, ewa jina çi yan jî çalak bûn, ew jine hember wan mêra bûn ewê ku gelek cara dastan û çêroka de tête gotin dastan kirîne ser navê filan mêrî. Em ê bersiva va ji cenabê te wergirîn piştî em li nav birê divegerîn. Gel me bin bîneran piştî nav birê timamiya êvara badînan e. شوف بۆ هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی شوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. Timamiya êvara badînan e. Belê Viyan Xan, me behs kir ku berî nûke navê vî zalamî, vî mirovî dahête gotin û navê dayika wî digel. Çi eger bû? Bo çi ew nave nema? Ew çend pîroziyek bû da jinê li wî serdemî wextê navê Wê dayika hêja digel digot. Ev ew bû ya min berî nûke digot, kakilka kurdewariyê ye. Li wî wî demî bû. Kakilka kurdewariyê ye ku ya dizivirî te be. Me çi carê dînînin wekû doza kurd, wekû miletê kurd, wekû miletekî azadîxwaz, miletekî xedir lê hatî kirin, tehdayek mezin lê hatî kirin, dijminên dijminên êk û dû li ser Tenê nehêlana vî miletî bûyîne heval. Miletekê yê di berxwedanê de kakilka esaleta kulturê xwe dê înîtin ku hîç ciyawaziyê nabeyna jin û mêra de. Ew zelamê bi navê dayikê dihête navkirin, dihate navkirin, nûke dihête nivêsîn. Kurdistan dê serxwebûna xwe wergirît. Li hemî dinyayê bila nebît bes li Kurdistanê dê navê dayikê beriyê babê hêt. Dê bêjin Hişyar, Evîn, navê babê wî çi bît em keyîne çi bila bike Ebdullah. Dirist. Ev Kurd e, ev miletê ku ez herdem pê şanaz, dê sexwebûna xwe wergirît û dê ew dayike ewa ku kurê wê û mêrê wê jî bi navê wê têne bangkirin dê hête nivêsîn, ne bes bangkirin, dê hête nivêsîn, te sê navê te hên nûke, navê êkê dê yê dayikê bît yê duwê dê yê babê bît. Yê êkê yê dayikê. Eh. Keyfa min dê hêt. Eh, ez wisa bawer im. Dê înşallah. Biraderek li ser hêlê ye de wergirîn. Kak Erkan êvar baş. Êvar baş, gelek memnûn her saxî Zor spas. Serçavên min fermo. Xwedê rastî êndî bêjî afret afret tiştekê pîroz e gelek. Belê. Afret yanî hindî bêjî bo afretê hêşta her kêm e. Belê. Bo çi ev? Vê gavê me buharê me vê gavê di halê ye. Yanî çend Şêweyekî heye yanî afret bi xwe belkî bo xwe astenga çêdiket. Afret bi destê bo xwe yanî rexnên xwe didete girtin. Yanî me ge yoke bo mîna bo minasebe yanî mafê afret. Mafê afret me rêza bo hey. Heta di Quranê de ew mafê a bo afretê hatiye danan, mafekê pîrozê bo hatiye danan, rêzgirtina li afretê hatiye danan gelek. Bes yanî tişt her tiştekî sinorê bi xwe tey. Gelekê te yanî mixabin ez ê te razî kak Erkan. Gelekê te yanî vê sinorê xwe derkevin aya. Kak Erkan. Yanî min vê xizmeta cenabê te bikem. Bes min vê xizmeta cenabê te bikem. Zalama hevjînê min e. Kak Erkan. Xweşî jiyanayê di gel min de. Xweşek bît yanî her tiştekî hebî di gel min de. Kak Erkan ez ê her vê pisyarê cenabê te kem. Kak Erkan tu di gel min î? Zelamê xwe diket yanî Kak Erkan heke tu guhdariya me bike em jî yê taxivîn. Belê. Kak Erkan. Belê. Yanî wekî nabêjin ew bi xwe astenga bi xwe çêdikin. Çi ye ku Di kada bêjîne te ka ew çi asteng in me bê bizanîn. Afretê afretê jê rêzê ew me rêza bo afretê hey. Yanî heta li kenalekê NRT derket lîqa îstîcwa kir. Kak Erkan. Tu heke te gul min nebît min bibîne. Bes Kak Erkan. Mecalî bide min. Ew çi kêşe ne jin bi xwe çêdiket yanî min vê tê bigehim. Ew kîş hêle û sor e ku jinê xwe lê daye û bi xwe kêşe çêkirî û nezanîn gel xwe bikarîne. Çi kiriye? Boçî em dibêjin jin kêşe bi xwe çêdiket? Axir zelamê wekî min û te û xeyrî me yanî çi kêşe bi xwe çênekirîne? Nebû egerê kêşa. Boçî stiriyê me çavê êkî re em bes gêsinekê çavê xwe ranabînîn. Belê. Ne, bil'ekis mamosta, her kes nûke ez, er tu, baş e em ez nûke vê gavê ji te neçûyîme mal ez ê li karî, vê karî şol dikim bo hevjîna xwe, bo ku jiyana wê xweş ke mihtacî kesê nebî. Wextê ez çûme mal vê min jî rêza xwe taybet hebî. Yanî merema te ew rêznegirtine ye kêşa bi xwe çêdiket. Yanî welê hatî here mehkematê di me bibîne, yanî şêwazekî çûye derê şêwazekî yanî Heker heker heke em li ser hedîsa û li ser dînê xwe bi rê ve biçin bawer ke em hinde mihtacî mehkema nabîn. Dê bînîn keçek dê keçek dê keça xwe dene yekî ew zanin newaqisê keçan gelek gelek zor in belam dê kurê yekî pê xafînin. Zor. Ev tiştekî civakî heqîqet mirov neşêtin wê haletî beramber kesekî bihîle. Kak Erkan ez memnûnê cenabê te me bo peywendiya te zor zor spas. Hevalan me peywendiyek heye? Nêrgiz kerem ke. Nêrgiz. Êvar baş kak Bilbî. Baştir ser çavê min fo. Xêratina mêvana te dikem. Zor zor spas mêvana we hemiya ye axir vêtiya hewe bîtin ew. Gelek memnûn. Jinka te. Xwedê serazî bî. Wala kak Bilbî ez gelek dest xweş wer te dikem. Çimku tu daîma piştevaniya afiretê dikey. Belê zor zor spas Tu bernameyê we hûn sabû me dirust dikey. Memnûnim zor zor. Xwedê kak Bilbî her muşkîleta hebî di înan serê afiretê de şikînin. Yanî çi care tawanbar zelam nabît. Îlla dihêlin bêjin jin tawanbar e. Mica a min diya mamosta bo me rankirineke vê bike ka boçî îlla jin ya tawanbar e. Hemû babeta. Nêrgiz xan evet nava xêzanê de yekem tişt jin tê de tawanbar kirin yan civak hemî? Xwedê kak bigbe civakê hemî. Civak Heta mesela tu biçe bazarê dibînî cihê dibêjinê. Kerem ke dê çi? Wellahî yanî bajar bes li jina maze. Nema? Belê. Diya yanî civak piştevaniya afiretê bigirî ne îlla malê de. Zor cane. Zor zor spas bi te Nêrgiz xan. Me diviya pitiriya jina peywendî kiriba ha eve rexneyek em dê li hewe girin û hemî xelek yan jî ez vê gazin dikim. Kak Erkan bijîtin çi bo jinê bikin baş e û ev hindek peyvin keftîne ser ezmanê me heqîqet em gelek va peyva bînîn ku em ê xizmeta hewe dikin. Îja nizanim çend hîn baweriş me dikin yan hîn baweriş me nakin. Bes dibêjîtin jin bi xwe kêşa bi xwe çêdiket. Yanî şûlê xwe nizanîtin. Heta vê gavê nizanî dê çawa rabîn û rûniştina xwe ket. Nizanî çawa ku em qedrê wê digirîn. Ha ez ê bo çûye şûlî bo wê û dê rabim çime mal û heta dîmayê û ew û ez jî yê we dibêjim û em ê pişt kamîrê jî em hemî herê we dibêjîn. Yanî boçî jin nizanî ka dê çawa em bêjîn xwe digel zelamê xwe guncîn yan xwe digel civakê xwe guncînîtin. Boçî şûlê xwe nizanîtin, qedrê xwe nigirîn. Ew dîtinên gelekê cuda ne. Ev sihbet em kên gelekî dîr in. Gelekî dîrokî ne, gelekî zanistî ne. Ev sihbetê dî, ev mêrke, ev mêrke wesayê hatiye perwerdekirin ku wextê ew ji derve twastît, bêt bêt mal qedrê wî bête gîtin, ebed hizir naket jin jî ji wir ve twastît. Çûlê malê qet xelas nabît û zarok û wastiyan ya wê jî ye, vêt ew jî her jî qedirgirtinê ye. Yo çi vê ew bi tinê vêt wê xwedan ket. Wextê dibêjin jin bi xwe mişkîla çêdiket azadiyê dixwazî. Çimku wextê hata mal merem yanî qedrê wî nagrît û gilasê avê bû nayînîtin û Axir ew jî pêdivî ew jî pêdivî qedrî ew jî pêdivî êk avê bide te wê wê jî. Ew jî ew jî twastît. Mişkîle ew e ku yo çi vê ew bi tinê twastît. Ev mişkîle gelek biçîk in. Ez dibêjim ev em ser axivîn gelek hîrtir e. Bes ez dê tiştekî bêjim. Bo wan kesê dibêjin jin wextê azadiyê dixwazît mişkîla bi xwe çêdiket, ez dibêjim e geleka digot wextê miletê kurd şoreş kirî bi xwe mişkîle çêkirin. Wextê em biçîk bûyn, em li gunda bûyn, teyare li ser serê me bûn ding û ding û ding, hindek hebûn, digot xwezî babo ev tişte nebiba. Em di rehet bûyn. Bila her wekî berê bayne. Meselen yanî azadîxwaz dê êşîtin. Dê bîte bala bû hindekê dî jî û bi serê xwe jî bala çêdiket. Azadiyê dixwazît ji ber ku yok hatiye kûlekirin. Kulturekê hatî di nav da yê ku hizar sala kar kirî, ew jinik ya kiriye ebd. Zor can e. Ji ber hindê yê azadiyê dixwazît azadiya xwe bi tinê ne, azadiya mêrî jî dixwazît. Êkiş bi wa babeta behs ket ewên ku yên kwîr bi hizra min yanî behsê hindî diketin bêjtin va dam û dezgahên çi yên hikûmetê bin çi rêk xirab in bêjîtin çi bo jina nehêla yanî çi bo jina nekir kêş wa hem yê li wêrê jinik fêr bûye çi ne wa ciha da pis ew e. Evî ku xwe maf parêz û maf perwer û maf ragirên jinê dibînin, şiyane xizmeta hewe bikin. Yan jî gotiye xelkî eve dergeheke bes piştî jinik wî dergehî vedikete ve, bêjit xwezî ez ber wî maf xorê dîbam, ne min ev dergehe vekiriba ve. Berê ez caba pirsiyara te bidam, Nêrgizê çi got? Ew ê jî pîçekê wekî ya Ew beşdarê dîlê dihat ku her dem lûma jinkê dike. Belê belê her kêşeyeke hebî civakî û em bêjîn malê de serê jinkê re tête şikandin. Erê ji ber ku çiku ew e ya eyn wek ku miletê kurd azadiya xwe dixwazî dibîte balayek bi xwe jî bûye dewrûbera jî. Normal e zor tebîî ye dê behsê jinkê ken çimku jine ya ya hezaran sal hatiye kîlekirin û jine ya ku careke dî azad bîte ve û nasnama xwe diyar dike te ve û tête meydanê ew mêrkê feqîr ew ê ku wisa hatiye perwerdekirin ku jina te vêt xizmeta te bike tu qedrê te bigît û tu pê dibî nakê qedrê wê bigirî ew diêşît ew pê diêşît bes ne hemî hindek îden jin jî yê teyn wisa pê diêşin yanî dayik jî ya hey dibête kurê xwe tu boçî xizmeta mesela ez bîk min a hey. Ez xesî me. Bo gerdariya hemiya. Wextê ez dibînim kurê min yê çît cilka çût û t'înî tû dipêçît, ez pê şanaz im û keyfa min têt. Bîka min ya rînşêya bixete te filmekî. Vêt ez nebêjimê ne kurê min ew ne şûla te ye. Kiçê rabe tu wî şûlî bike. Çunku ez dizanim ew jî ştî wî mandî dibît. Û ew jî pêdivî harîkariyê û ew jî pêdivî harîkariyê. Her du harîkariyê ku du dikin. Du mirov in tekmîla jiyana yê ku du dikin û nabît ne ez ne kesê tedaxula xwe jiyana wan de bike. Ev tiştê hîrûmîr mû bêjî di rojane gele gele gelek in. Bes em ê ser çi diaxivîn? Em ê ser hindê diaxivîn ku ev heştî adar ji çi hate? Ev ji berxwedanekê hat. Ev di wextê kîlekirina jinan de çimku jin in meaşê wan kêmtir bû wan pare nedidanê, rabûn berxwedan kir û bûne egerê hindê ku yê piştî wan ew bûn qurban lê piştî wan jiyanek baştir jiyan. Û herdem li hemî cîhanê wisa ye. Yê ku qurbanî dayîn yê dibûyne eger bû jiyana yê piştî xwe baştir lê ker û ew erkê min û te ye. Me hemiya ye. Em lazim herî kê ji me di warê xwe de, yê me filmsazî de, yê te ragihandinê de, yê dî çandinê de em hemî pêk ve we bikin ku însanekî azadîxwaz, aştîxwaz çêbibît. Ew pisyara te kirî geleka klasîk e. Ez qet hez nakem ser van pirsiyara cab dem. Çiku çi cab ji bo nînin. Yanî em ê hatîn em ê behsê sîstemekî dikin ku wê hatî damezrandin. Mesele diyarkirina ezalata ye, mesele tirs e. Tirs e. Hizabê siyasiyê hatîn yê ji êk û du ditirsin. Herêkê ji tirsa da. Herêkê ji tirsa da hemî mejî û û plangêriya xwe ya ya terxan kirî bû ka dê çawa yê dî şikênît. Û ev e çi ji ava nabît wisa. Bes tu bar kî piş Eva pisyarên klasîk de karesatê çêdibin. Heyî pişt va dergeha de evêt ku me gotî jinik biştî xwezî min nevekir bava ez be xedra dîbam. Karesatê çêdibin. Yanî ne ew e ku dê ew jine vegerîte ve û dê mafê wê hête diyarkirin bît ew jine di wî haletî de em bijîn bête beralakirin jî. Hemî xebatker, hemî şoreş Di bê zehmet nînin û di bê qurbanî nînin. Civaka me em em wextê behsê civakê dikeyn, civakek azad, jineka azad, em behsê mêrekê azad dikeyn. Em behsê zarokekê ku di zarokan ya ya xwe de bişêt perwerde bibît, ku mirovek bît heş xwe biket. Em zarokekî perwerde nekeyn yê tirsinok. Em dê di zarokekî perwerde keyn heş xwe biket carê. Heku mezin bû dê ew bi xwe xwelatê xwe parêzît. Em ê heş nûke wî îhanet keyn, wî ştikênîn, wî tirsînîn, ala dikene destî de bêjîne stran bi welat bêje. Ew nizanît welat û ala çi ye. Carê wel biçikî bikin heş xwe biket. Do bişêtin riya xwe bibînît ya jiyanê û xwe tê de perwerde ketin û eger min bû ew bi xwe dê dîfaê ji mafê xwe û zimanê xwe û netewa xwe û welatê xwe ket. Me tişt gelekê mezinê heyîn em bikeyn. Meqûl nîne em rabîn rîn nexwarê ser hîrhîrka û bi xwe bikeyne asteng û xwe pê bêşînîn. Û hindekî dîn ser ewên ku me behs lê kirî kar bikin û karê berdewamiyê bikin heqîqet. Erê bêje ew ew rêkxirawê te got ku çêbû nebû mafê jina ew di razî ne bi xebata xwe. Ez mirovek wextê ya razî nebim xebata wan naçime li gel. Xilas her kes azad e. Kesê te'es nebirime. Gotî îla were rêkxirawa min de îla dê gel min bî îla dê ser mebde'ê min bî. Kes tehda li min nekiriye. Rastî jî herî pirrê xwe xebatê dike. Defwê defwê wê geleka kirî. Defwê wê geleka kirî. Yê xwe mandî kirî. Yê teyn mandî dibin. Jinên rêkxirawayê teyn gelek mandî dibin. Gelek dîv qeziyeka jinekê veçin, mihamiyê teyn gelek dîv qeziyê wa çin, serê xwe diêşînin, tehdîd lê têne kirin. Yanî civakeke yê bi êş e. Civakeke kuledarî hatiye kirin hinde sal e. Civakeke birîndar e. Tu yanî çi întîzar dikey ji mêrekî, ji mêrekî, ji jinekê yê ku zimanê xwe neperwerde bûyî bi diristahî. Yanî zarokekê ku berê xwe de tê zimanê malê, zimanê dayikê ne zimanê akadîmî ye, ne zimanê ragihandinê ye, ne zimanê perwerdê ye, ne zimanekê medenî ye, zimanekê dî zal e li ser zimanê wî. Ev e wisa bû. Nûke jî li hindek Kurdistanê wisa ye. Zarokekê dê şermkirî bî ji zimanê xwe û ji dayik û hebûn û nasnameya xwe. Însanekê ku bête perwerdekirin ku ji nasname û hebûna xwe şerm biket. Însanekê dê dê çawa qewimît? Ev hîrhîrkê diyê di jiyanê, navbeyna jin û mêr, navbeyna mêr û mêr, navbeyna hizb û hizb, navbeyna jin û jin. Heqa xwe jê xilaskirin hebît. Yanî ew nebîte erqele, hindek tiştên mezintir ên heye. Eve ye ya ku ez daxwaz dikem her kes li cihê xwe, berê xwe dete nav xeleka ew bi xwe tê de. Nebêjît ewa he an ewê he, viya husa hizir ket an husa bêjît. Bêjît ez çi bikim? Tu were tu çawa hizir tê? Ez çi bikim carê? Ez çawa xwe biguhorim? Ez neşêm bêjime hevjînê xwe tu viya filan qemîsî bike eber xwe çiku zewqa min lê det. Meselen bo nimûne. An jî tu viya hemî roja bêje min mandî nebî cana min. Na çiku ew wek xwe ye, miroveke wek xwe ye. Ez wê qebîl dikim wek xwe bît. Ez dêlim ew jî qebîl ket ez wek xwe bim. Çê nabîtin ser hidûdên min ve gelek hêt, ez ser hidûdê tu ve gelek biçim tedaxulê tê ku tu keyî, bijim tu hûbî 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 û ew jî bêjte min tu hûbî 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 hûbî. Em du mirovên ku ê ku du qebîl keyn bi hizrên cuda, bi hezkirinên cuda, bi şiyanên cuda. Ev avakirineka dirist e. Zor can. Demê min dîmayekê ve hat û min hez kir pitir ya demî heba lê her eve bû. Heger cenabê te peyveka dîmayekê hebî tu şey kerem kir. Ez vê helkeftê dibêjim ku roja heştî adarê Ne roja jinan tinê ye, roja berxwedanê ye. Roja azadîxwaza ye. Ew jin ne ku çinku jin bûn xebat kir. Dijî kuledariyê xebat kir. Dijî her zulmekê xebat kir yê ku ev roje pê hatiye. Û ew mirovê ku ev roje kiriye taybet jin û mêr bûne. Ev rojeya kiriye taybet ji ber ku do êdî ew zulm nehêt kirin li çi kesa. Çinku reş çinku pîs reş in, zulm lêt hate kirin bûne ebid. Jin çinku jin in, parê wan dirist nedaye an jî eda lêt hate kirin û hêşta jî li gelek cihêt ew welatê ku em bêjin hîn pêşkeftî ne, parê jinê ji yê mêrkî kêmtir e çinku ji bes jin e. Çinku be li Ewropa. Çinku jin e meaşê wê kêmtir e şerîkê de, mamostayiyê de. Êdî ji ber vê ez daxwaz dikim ku em kurd. Li doza xwe ya pîroz xwedî derkevîn, ê girtina xwe biparêzîn, kulturê xwe yê rengînê ciwan û dawetên xwe û govendê reşbelek û heyranûk û çîrok û çîvanokên xwe pêş bêxîn, jiyana me rengîn e, êdî dagîrker neşê cehaletê bixire di nav me de, êdî em ê wê wê çekê bişkênîn yê ku pê jinê çitkênî da civakê xirê bişkênî. Hêvî dikem meşiya bîtin bi rêka peyvên cenabê te xizmeta bînera bikîn. Zor zor spas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas bo we jî canê min. Zor zor spas. Spas ku hîn bînerên me bûn. Mala we ava.